Xaliqê Kaînat di sûrekî kurt de receta ku însan ji xusranê, ji helaketê, ji felaketê xilas be, ji temamê derd û siqintiya derkeve xelas xelas be ji me re beyan kiriye. Ew sûre jî ev e, Sûrê Wel Asr ye. Xwedê Teala Celle Celaluhu di Quran de gotiye, Wel asri innel insane lefî xusrin illellezîne amenû we amilu's-salihati we tewasew bil-heqqi we tewasew bis-sebr. Xweda sond xwariye bi esra seadetê ku însaniyet tev di xusranê de ye. Ille ê ku çar tişta di xwe de bîne cî. Ew çar tişt jî çar tişt jî ev in. Yek jî îmaneke tehqîqî. Gotiye îllellezîne amenû, ev îstîsna kiriye, îlla ê ku îmaneke tehqîqî bîne. We emîlu's-salîhatî û emelê salih bike. Wê îna îmana ku bawer kiriye, dînê ku bawer kiriye di heyata xwe de bêxe tetbîqê de ku ew jî dînê Xweda ye celle celaluhu, dînê îslamê ye. Di heyata xwe de bêxe tetbîqê de. Û wî dînê ku bawer kiriye û di heyata xwe de têxe tetbîqê de, pratîqê de, wî dînî ji însana re jî gereke tewsiye bike, teblîx bike. Xweda gotiye, We tewasew bil heq. Ê ku tewsiya heqiyê dikin. Dînê Xwedayê heq, dînê Îslamê ji însana re tewsiye dikin. Wexta ku meriv pêşiya hevdu berde û tewsiya heqiyê li hevdu neke û ya heq ji hev re nebêje, berê hevdu nede a rast û teblîxê li hevdu neke, ehkamê Xwedê ji hev re nebêje, meriv nebe mani'ê hevdu riya şaş û xerab, paşiya meriv teva tabî helaket û xusran e. A dî jî wetewasew bi sebr, tewsiya bi sebrê gere meriv li hevdu bike. Çunku ehkam, mukellefiyatê îlahî li ser nefsa însan, li ser însan zehmet in. Gava însan a heq dibêje, gelek neyar, duşman ji însan re çêdibin, gelek dujmin jê re çêdibin ve gelek mesela ehkam û mukellefiyetê îlahî hinek li ser nefsa însan giran tên. Dûrbûna ji herama, kirina ewamirê Xwedê li însan giran tên. Însan Wexta ku tewsiya sebrê li hevdu neke, însan nagihîje netîcê. Çunku netîca her tiştekî meriv bi sebra li serê digihîjiyê de. Mesela însanekî darekî deyne, eger sebir neke av nede û guh nediyê û ewk neke, lê lê nenêre, însan fêkiyê wê naxwe. Yani nagihîje zemanê ku fêkî bixwe ew dar wê hişk bibe. Wekî dî jî her tişt wiha ye, di eğitimê de jî, di telîmatê de jî, di perwerdiyê de jî ev ya gereke sebir li serê hebe. Wexta sebir li ser were kirinê, sebreke xweşik wê Xwedê jî zafer û nesretê bide însan. Xwedê bi însanê sabir re ye. Însanê bigihîje netîca wê xebata xwe û wê xizmeta ku dike. Ha ev her çar tişt Yek îmana kamil, îmaneke tehqîqî, emelê saleh, tewsiya heqiyê meriv li hevdû bike, meriv pêşiya hevdû û xerabiyê neberde, çeşîtê tewsiyê zehf in, ders dayîne, teblîx e, nesîhet e wesair ewkê wê zehf in, meriv vana bîne cî û tewsiya sebrê meriv li hevdû bike. Bi vêya bizina Xwedê Teala Meriv bike merivê tev ji helaketê û ji felaket û xusranê xelas bibe. Tabî ji bo ku ev tev jî çê bin, bi her çar tişt meriv mukemel karibe bike, lazim e meriv îlmê îslamî bixwîne, kitaba Xwedê suneta pêxemberê wî bixwîne. Ev jî me teşwîqî xwendinê dike. Temelê her tiştî diçe digihîje xwendinê. Çunku ji ber vê yekê jî Xweda Celle Celaluhu î emrê xwe yê ewil ku ji însaniyetê re şandiye di Quranê de ku kîtaba mu'ciz e û kîtaba Xwedê paşî ye. Xwedê Teala ku ji Xatemunnebiyîn re ji Muhammed re sallallahu aleyhi we sellem re şandiye gotiye Îqra bismî rabbîke. Gotiye bi navê Rabbê xwe bixwîne. Serê her tiştî diçe li xwendinê yanî li ser xwendinê disekine. Eger ku em nexwînin û em kîtaba Rabbê xwe, suneta pêxemberê xwe, kîtabê dînê xwe, ehkamê yanî ehkamê Rabbê xwe em bi bi cidî em nexwînin. Em em di wa de em nebin zana, em ji van xusrana ne mimkin e xelas bibin.